Silav bînerê hêja, bînerê kanalê Badînan, bînerê bernamê Stûna Miraza. Ev em hûn geştinê xelekeke dî ji bernamê Stûna Miraza ku bernamekî taybet e bi Êzidî ve girêdaye. Bînerê hêja wek we diyar ku Êzidî şik beşek in ji vê cîhanê û hatine belavkirin li seranserî çendîn welatên cîhanê. Diyar e şik Êzidî şik bêbeş nebûyne ji vayrosê Korona û çendîn kesan li welatên Ewropa tûşî vayrosê Korona bûyne û cihê daxê ye jî ku jinekê şik li welatê Belcîka ji egerê hilgira vayrosê Korona jiyana xwe ji dest daye. Îro mêvanê me li welatê Elmanya êk ji wan hilgirên vayrosê Korona ye, Ednan Xêrî Şingalî ku xelkê devera Şingal e, niha li welatê Elmanya tûşî vayrosê Korona bûye. Bo bitir pêzanîna di em û hûn berf welatê Elmanya ve biçîn û bo mêvandariya zor berêz Ednan Xêrî Şingalî bikeyn. Gelek spas Kekê Ekrem. Spas ji bo te û stûna Mirada. Ez gelek kêfxweş bûm min dengê we kir. Ez gelek baş im spas dikim. Di pêşiyê de Kak Ednan em sopasiya te dikin ku tu îro bûye mêvanê bernamê Stûna Miraza û dîsan jî bi navê stafê Kanalê Badînan û her dîsan stafê bernamê Stûna Miraza em daxwaziya saxî û selametiyê bo te dikin û hêvîdar în ku bi zûtirîn dem Bêjin sexrê miya te baş bit û bi ziviriya nav kes û karên xwe û careke dî jiyana xwe wekû berê berdewam bikey. Belê kek Ednan diyar e her kesekî bêjîn tûşî vayrosê korona bitin hindek e'rad lê derdikevin. Bêjîn çî e'rad li te derkeftin ku te zanî ku ew vayrosê koronayê li te derkeftî yanî bêjîn tayê germ bûn ku xok bûn yanî gelek e'rad têne diyarkirin ku ev li wan derkevin bine tûşî vayrosê korona dibin. Di destpêkê de hinek nîşanên hinek nîşan li ba min çêbûn. Bi rastî jî ew nîşan xerîb bûn. Destê min, tiliyê min hinek pirsik ketine tê. Weke tu bêjî strî ketibine destê min de û strî tê de mabe. Wisa sort bûn û li daxilî xwe de ew dibûn dişewitîn. Ez gelekê pê aciz dibûm. Nizîkî sê çar pirsika bû. Tiştekî ney normal bû ji min re. Ji ber ku berî niha ev tişt li ba min çênebûye. Û hêdî hêdî zikê min êşa. Aliyê serî ê zikê min êşa. Û kuxka min roj bi roj zêde kir. Û serê min jî gêj dibû. Xewa min jî carna saet çar pêncî sibehê ez ji xew radibûm ji ber ku zikê min têşa. Ez çûm ba diktorê malê. Piştî ku ez çûm ba diktorê malê diktor fehs ji sîngê min re çêkir û zextê min girt û gelek fehs çêkirin tiştek fêm nekir. Gote min ya baş ew e tu herê nexweşxanê ji ber ku li wê dirê karin zêdetir harîkariyê bidine te. Piştî ku ez çûm xestexanê wan jî Sonar ji min re çêkir û fehsa xwînê ji min re çêkirin. Zextê min girtin. Gelek gelek fehsa ji min re çêkirin. Gotina min em ti nexweşiyekê nabînin. Tiştekî normal e. Hemû tiştekî tê normal e. Got bes em dixwazin em fehseke korona jî çêbikin. Li dawiya dawiyê de gotin em ê fehseke korona çêkin. Ji ber ku ez nêzîkî şeş saetan li xestexaneyê mam. Sêlan dane min muxezî. Û dermanê ê Novagîn ew jî dane min ji ber ku ew ji bo êşê baş e. Ez hinekî baş bûm, siheta min baştir bû, ez hatim malê û roja dî saet 10:30 telefona min kirin, gotine min got ew testa me çêkirî devê te û kepoyê te, got yanî ew ew testa ku çêkirîn ji ber korona, got netîca wê derketiye. Got nexweşiya korona te re heye. Ji bo wê yekê jî gotine min eger tu dixwazî em ê îsafê, ambulansê em ê virêkin were ba me xestexanê. Yan eger tu dixwazî tu dikarî li mal bimînî eger siheta te baş e. Min gote wan bêhna min baş e, bêhna min çewt e. Ez dixwazim cara berî ez li malê bimînim. Lê ew Hemû rojê berdewam bi min re dipeyivîn, bi telefonê bi min re dipeyivîn. Ji ber wê kê jî hemû rojê zanyarî didan min. Belê keke Ednan bêjîn piştî ku te zanî ku tu bêjîn bûye hilgirê vayrosê korona û tu yê tûşî vî vayrosî bûyî te li wî demî çi kirî? Ay ku te seredana nexweşxanekê kir yan jî tu li mal may te îlaç tiştek çî bo te hate kirin? Yanî li wî demê ku te zanî ku tu wê vîrusê korona tu tûşî wî vîrusî bûyî. Erê, piştî ku diktora gote min got eger tu dixwazî tu li malê bimînî, min got erê ez dixwazim li malê bimînim û min serederiya xwe çawa kir, bi rastî jî cara here berî min xwe li malê de hebs kir. Min gote hemû kes û karê xwe ev nexweşî bi min re heye da newin ba min, da xwe nêzîkî min nekin û Min hewl da ez serederiyê bi nexweşiya xwe re bikim, bi sîstema bergiriya laşê xwe re bikim. Ji ber ku sîstema bergiriya laşê însan gelek gelek giring e, însan harîkar be pê re. Eger tu xwarineke baş bixwî ya tendurist bixwî û tu vexwarineke baş vexwî, di wî demê de gelek gelek tê karibî baştir û baştir bi ser vê nexweşiyê de serkevî. Belê kak Ednan, diyar e tu te dibêjî ez li mal mam yanî tu dibêjî ez di mala xwe de mam û bêjin hecir sihî yanî te li mala xwe çêkir. Te xwe li malê de parast û Ew nexweşxane ji bo te hindek dermanê divirê kirîn, dermanê dibêjîn besît. Li wî demê tu wextê tu di malê de yanî ku te ça serederî li gel wê vayrosî kir yanî ew vayrosê tu pê hatiye bêjîn keftî ew vayrosê korona tu pê keftî te ça serederî li malê de li gel wî vayrosî kir û te çî dikir di mal de? Erê, weke kesekî xwedan pêtiviyên taybet, bi rastî jî ji min re karekî Ne rehet bû, ne sehel bû. Cara berî bi rastî min bawer kiribû ev nexweşî li ba min çêbibe. Ji ber ku însanek ku xwedan pêtiviyê taybet be li ser kursiyê rûniyê, dîm destê min bi tayîrê erebana min ve ne. Ji ber wê kê ez bawer im nexweşî ji wê kê ve gehişt be destê min û piştî hingî gehişte be dev û kepwê min. Min gelek gelek li mal jiyana xwe normal derbas dikir. Dema ku ta li ba min nebe, dema ku ez neêşiyaba me gelekê, min xwarina xwe çêdikir û mala xwe paqij dikir weke her kesekî û gulê xwe av didan. Min guhdariya muzîkê dikir yan kitabek dixwendî yan bi her tiştekî ve min xwe mijûl dikir. Yanî çênabe însan li nav cila de bikeve bije xelas ez nexweş im û lazim e ez îsraheta xwe bikim. Na, tu çiqasî tu xwe biêxî wê xerabtir zal bibe bi ser te de nexweşî. Çênabe tu ti cara xwe ji ti nexweşiyekê re biêxî. Heta însan karibe, heta qewet laşê însan de hebe, însan karibe bilivê Livîn baş e, hereket gelekê baş e, ji her nexweşiyekê re bê bi awayê, bi re'yê min yanî ez wilo dibînim. Belê kek Ednan, bijîn diyar her nesaxekî yanî tûşî vayrosê korona bitin bêjin yanî xwarineke taybet bi wan heye ku di malê de bixwin yanî tu wextê tu di malê de diyar e tûşek bêjîn cêdaxê ku tu kêm endamî şik ji alî linga ve Xwarineke taybet te ça dixwar yanî çi xwarinê taybet heyne ku îroka em bêjin ew tûşî vayrosê korona bûyîn ewan xwarina ve xwarina bixwin da ku ew vayrosê ji wan biçûn bine çareserkirin yanî xwarinê taybet çi bûn tiştekî taybet hebû xwarineke taybet? Şehiya însan bo hemû xwarinekê heye. Şehiya însan gelek normal e. Ez li ba min wisa bû ez nizanim eger li ba her însanekê dî çawa bibe bes li ba min şehiya min gelek normal bû lê min hemû xwarinak nexware bi rastî. Herçî xwarina ku girêdayî bê meselen gelek av tê de hebe meselen weke nîskê bê şorbe Xwarinek ku germ ba û protîn tê de hebin gelek gelek baş e. Ez ne digelê wê kême însan hemû xwarinekê bixwe. Meselen çi xwarinek germ bê ji bo nêv û dilê însan germ bê ez dibînim gelek baş e. Ji ber ku ew Ji ber însan li vê haletê de wextê ku korona li ber çêdibe sîngê wî di nav de gelek gelek têşê, hemû kul dibe û bi hewceyî germbûnekê ye, bi hewceyî harîkariyekê ye, bi hewceyî qewetekê ye. Eger tu xwarineke germ bixwî, çiqas germ be, çiqas nerm be naêşînê hundirê te û wê daxilî te murteh ke. Ev dîtina min bû û min hemû carê min tiştê ê nerm vedixwarin û heta niha jî carna ez tiştê nerm vedixwim. Her çend ez gelek baş bûyme jî lê ça çaya kesik û çaya beybûnê û zencefîl û hingiv gelek cara ez têkiliyek dikim û ez vedixwim. Ew jî gelek gelek baş e ji Xinaqa însan re, kirika însan re û sîngê însan re gelek gelek tiştekî baş e tu îstîfadê jê bikî û kuxka însana kêm dike û êş û elema însana kêm dike û wisa li te dike şehiya te jî vedike tu karibî tu xwarinekê bixwî û wisa li te dike tu baş jî binivî bi rastî. Însan çiqasê karibê tiştê germ vexwe û bixwe gelek gelek baş e û herdem hereketê bike hêj baştir e. Belê kek Adnan, bêjîn piştî tu xwe li mal mayî yan ku tu di malê de mayî tu wekû hecir sihî tu xwe parast de tu bêjîn bêjîn serkeftinê ser vî vîrusî bînî tu di malê de mayî bêjîn parastinayê çend piştî tu bêjîn çend rojan yanî te zanî ku tu ew vîrusa li nik te nemaye yan jî kêm bûye vîrus li cem te yanî piştî çend rojan te zanî ku tu wê baş bî saxlemiya te yanî baştir a birêve diçetin. Destpêkê dema ku li ba min ev nexweşî çêbû ez bi rastî min nizanîbû korona ye. Bes hêdî hêdî li taliyê de ez pê şikiyam. Ez karim bijim te dema ku ez pê hisiyayim û heta diktora gote min du roj yanî ew bûn du roj. Û piştî hingê piştî diktora gote min 100% korona li ba te heye yanî ew roja sisiyê bû dest pê kir. Çar roja gelek gelek wezaya min xerab bû. Kirka min gelek êdîşa. Çar roja heta pênc roja jî min nikarîbû ez baş biaxivim. Ji ber ku çiqas ez axivî ba me, çiqas ez peyivî ba me, kirka min bîtir tîşa û ez bîtir dikuxiyam. Wezaya min gelek gelek xerab bû. Bes piştî roja pêncê wezaya min hêdî hêdî baştir bû û Ez niha gelek gelekê baş im. Ez nabêjim vîrus li ba min nemaye. Ez bawer dikim vîrus li ba min mabe. Bes tiştekî gelekî kêm maye yanî ez pê nahesîm dereke min naêşê û kuxka min nemaye û hemû tiştek xelas bûye. Ez li hêviya tîma tenduristî me a diktora wê ên ba min malê. Hefteya bê wê bên ba min malê û wê fehsekê ji min re çêkin. Îhtîmala heta hingê jî yek vîrus li laşê min de nemîne. Belê Kek Ednan tu jî zanî û yanî cîhana ji hemû şik û zand ku ev vîrusa vîrusekî metirsîdar e. Yanî her kesekî bêjîn silavê lêkî jî biketin yanî seredana yekî jî biketin diyar e ew vîrusa çita yê aliyê dî jî yanî çita yê miqabîlî wî jî. Tu diyar e malbata te şik li welatê Elmanya ne hevalê te dostê te kes û karê te li wê derkê heyne. Aya kesekî dî tuşî vî vîrusî bûye ji aliyê te ve yan jî te xwe parastiye? Ev gelek cihê dilxweşiyê tu kes ji malbata min pê neketiye û tu dost û hevalê min jî pê neketiye. Bi rastî jî gelekê min xwe parast û malbata min jî xwe parast û em hemû gelek îhtîrama qanûnê digirin û em gelekê Pabend in bi rênamayiyê di ê bingehên tenduristiyê di Elmanya ve. Lê mixabin ez nizanim çawa çêbû. Bes dema ku ez pê hesiyam yekser min xwe ji malbata xwe û hemû heval û dostên xwe min xwe dûr daye tê. Min xwe hebs kir, xwe kerentîn kir û ev cihê dilxweşiyê tu kes li bal çênebûye ev nexweşî. Ev gelek tiştekî baş bû. Belê kake Ednan niha tu yê li welatê Elmanya bêjîn welatê Elmanya ça seredergiyê li ger vî vayrosî dikete aye bêjîn çî asankarî tiştek îlacek yan jî ji aliyê wîqayê ve ku bêjin gelek car bêjin wîqayê xêr min îlac aye welatê Elmanya çî pêngav havêtîne ji bo ku ev vayrosa li wî welatî bitir belav nebitin. Li welatê Elmanya gelek gelek bi Hurmet yanî gelek gelek hurmeta qanûna digirin. Bi rastî ez gelekê kêfxweş im dema ku ez dibînim xelk li Elmanya çi ji derve bi awayekî yasayî bi awayekî ez nizanim çi bêjim te yanî gelek paqij gelekê xwe ji xelkê dûr dinêtê. Meselen tu çar însana bibî ji derve, meselen di do ji wî alî ve bên, di do ji wî alî ve bên, xwe nêzîkî yek û do nakin. Gelekî xwe jêk dûr nêtê. Gelek hemû lepank in û hatin û çûnê jî xelk çe ji derve, xelk çe werzişê dike, xelk xwe dide ber rojê, xelk çe piyaseyekê ji derve dike. Hatin û çûn li ba me 100% nehatiye girtin. Meselen tu karî biçî Dikana tu xwarinê ji xwe re bikirî, tu karî biçî parkekî tu piyaseyekê bikî. Lê çênabe li wîlayeta ku ez tê de dijîm çênabe tu zîdeyê du însana pêk re bigerî. Yanî eger zîdeyê du însana bin û ne ji malbatekê bin, xelkê di xerîb bin zîdeyê du însana bin, hingê hikûmet wê wan siza de. Her însanekî 200 euro wê ête siza dan. Lê eger malbat bin heta çar pênc kesa jî bin pêk re bin, Hemû nav tirimbêlekê de bin ya hemû pêk re bigerîn tiştek jê re çênabe. Bes ji ber ku dinya germ e û xweş e xelk çi ji derve paysikil dajivê, xelk çi piyasa dike, xelk çi riyazê dike muşkilek ji wan re çênabe û Elman penaber hemû kes li vê dirê xwe gelekê baş diparêze. Ev tiştekî gelek baş e ez dibînim siheta wan e xweş. Belê kek Adnan eka bên bêjîn mixabin yanî gelek caran ev kesên tûşî vayrosê korona dibin yanî metirsiyek li ceman peyda dibetin. Aya ew metirsiye çend e bêjîn zerermend e boyî kesî ew ê vayrosê hil bêjîn pêkeftî. Aya divêt kes bitirsitin ew ê vayros hilgirtî yan jî hindek rêkî dî heyne çare bo çareserkirina wê yanî bêjîn çî rêkê tu bêjî tu weko hilgirê vayrosî Bêjîn te çî axiftin heye bi wan ew ê ku tirsin ji vayrosê korona dema bêjin vayrosê korona tu yê girtî. Yanî çi bikin ya baş e bi wan da ku ew metirsiya li nik wan nemîne. Ev vayros nikarim bêjim te metirsiya wê ji hemû însanekî re heye. Lê ev vayros Dema ku min gote te metirsiya wê ji hemû însanekê re nîne ne mana wê kê ye ku xwe jê neparêzî. Ev vayros hemû însanekî nakuje. Meselen ez vegeriyam, ez nemirim. Lê eger min parêza xwe nekiriba, ez çûbama nav heval û dostê xwe, zarok min ê nexweş kiribana. Ew însanê ku bi emir mezin, ew ê ku nexweşiyê dirêjxayen pê re heyîn, ev ê meselen ku nexweşiya şekir pê re heyîn yan zextê wan heyî yan nexweşiya rebo pê re heyî. Ew însan ji min vegirê. Piştî ku vegirt belkî ew însan bigihe haleteke haleta mirinê jî bê. Ji ber wê kê jî însan çiqasê xwe biparêzê gelek gelek baş e. Yanî tirsa wê bi rastî gelek gelek heye. Rast e eger tu xort bî, di emrekî ciwan de bî û tu nexweşiyê te nebin û sîstema bergiriya laşê te baş bê, erê belkî tu pê jî nehisiyeyî, tu bêjî okey ez di sê roja nexweş ketim û temam tiştek bi min nayê ez ê baş bim. Lê malbata te, kes û karê te, însanê bi emir mezin, însanê xwedan pêtiviyên taybet, ev ê ku nexweşiyê wan ê giran heyên gelek gelek xeter e ji wan re. Ser xatira wan însan e, ser xatira dayik û xwişkê xwe, ser xatira însanê bi emir, bapîr û dapîrê xwe, ser xatira zaroka lazim e însan xwe jî biparêzê da ku ne ew pê bikeve û ne em jî pê bikevin. Heta însan karibe xwe kerentîn bike û li mala xwe de bimîne bi rayê min gelek gelek baştir e. Însan meheke dî jî û du mehe dî jî li mala xwe de bimîne gelek gelek baştir e het ji wê kê meselen heger însanekî ezîz li ber dilê wî ji dest xwe bide bi sebeba çûyîna wî ji derve yan bi sebeba ne xwe neparastinê yanî însan eger xwe neparêzê bi rastî belkî tu kesekî gelekî ezîz ji malbata xwe tu ji dest xwe bidî yan çend keseka ji dest xwe bidî. Vêca ez hîvî dikim tu însanek nika yanî vî tiştî neke tu însanek yasayê neşkêne, qanûnê neşkêne, gelekî xwe biparêzin. Eg çiqasî xwe biparêzin baştir e ji wî jî re û ji malbata wî jî re. Belê kak Ednan, peyva te dumayê bêjîn yan jî rîsale te çi ye bo wan kesan ew ên ku îroka hilgirê vayrosê yanî rîsale te bo wan çi ye, çi bikin ya baş e? Heta tu karî ji nuha de beriya ku dûr bê dûr bê ev nexweşî bi te re çêbibe heta tu karî hewl bide cixara kêm bike, cixara nekişîne yan kêm bike eger tu nikaribî. Tu terk jî bidî mihawele bike gelek gelek kêm bike û hewl bide her dem kirka te şil bê. Tiştê devê xwe gelek gelek kirka xwe bişo, mihawele bike avê bike devê xwe de. Hetanekî dikarî kirka te bila şil bibe bi wê avê, ava xwê bê, ava dermanê ê teqîma dinana bê yan bi aveke germ bê her tiştekî bike devê xwe de qenc qenc devê xwe paqiş bike û avê bavêje. Rojê du cara sê cara wisa bike bi rayê min gelek gelek tiştekî baş e û hewl bide werzişê bike di malê de. Her çi qasî tu herekê bikî gelek baş e. Belê kekê Ednan diyar e bername me şik berev dimahiyê ve diçitin heke peyva te dimahiyê tiştek te hebit bo me bêjî li ser vî vayrosî û çawa xwe xelkê me xwe parêzitin heke tiştekî taybet mabitin me behs nekiribitin tu dikarî behs bikey. Xelkê ji dervê welat ez dibînim ne weke xelkê daxilê welat e. Xelkê ji dervê welat ji ber ku bingehên tenduristî li vê dirê yan tenduristî li vê dirê gelek baştir e. Ez dibînim hinek jî bi rastî jî Gelek gelek ne girêdayî ne bi rênmayiyên tenduristî ve, carna hinek jî ji mala xwe derdikevin yan ez bêjim ez hêvî dikim her însanek bê ku daxilî welat de bê yan ji dervê welat bê ji mala xwe dernekevê bê sebeb, ji mala xwe dernekevê eger Karekî te gelek gelek zerûr nebe. Ji mala xwe dernekevî, bijî ez ê çime ba hinek hevala, ez ê li ba wan şevbêriya xwe kim yan ez ê çim hinekî wextê xwe derbas bikim. Ez hêvî dikim, ez hêvî dikim, ez hêvî dikim. Li mala xwe de bimînin û nexweşiyê ji ba kesekî dî nêne mala xwe û zarokêd xwe û xwişk û birayêd xwe û dak û babêd xwe nexweş nekin ser xatira çend saetekê di xweşiya xwe. Vê canekê de ez hîvî dikim, ez hîvî dikim tu însanek dernekevê bê ku meselen karekî wî nebe. Eger karê te hebe tişt nabe. Bes wextê ku karekî te nebe hewce nake tu derkevî. Ne tiştekî gelekî zerûr e. Hesab bike tu li hepsekê de yî, tu zîndanekê de yî, heyveke dî jî, du heyvê dî jî li mala xwe de bimîne. Heta nekî ev nexweşî xilas dibe piştî hingê mewe mala xwe. Here û mewe. Bigerî, çiqasî dikarî bigerî, çiqasî tu dixwazî bigerî. Bes nuha tehemul bike ser xatira dak û xwişk û birayê xwe û bavê xwe û zarokê xwe. Belê li dumayê sopasiya birayê xwe û hevalê me Ednan Xêrî Şingalî ku li welatê Elmanya tûşî vayrosê korona bûyî û cihê xweşbextane ye ku her li pê axiftinê wî gotina wî ku ew niha Bijîn sexlemeyî berf başbûnê veçetin û hêviya me ji Xwedayê mezin ew e ku bi zûtirîn dem bi zivriya nav kes û karên xwe, nav hevalên xwe û jiyana xwe beriya bijîn vayrosê korona berbelav bitin, jiyana xwe careke dî berdewam bikin bi xweşî biçe nav kes û karên xwe, hevalên xwe dîsan jî daxwazî her bi rêya vî bernameyê em daxwazî ji Xwedayê mezin dikeyn ku her kesekî tûşî vayrosê korona bûyî Ev vayrose bi ser de biçitin û înşela bi sax û selametî hemû kes bi zivirta nav kes û karên xwe û jiyana xwe careke dî berdewam bikin. Careke dî spas bo te Kekê Ednan ku tu ji welatê Elmanya li gel me bûyî li bernamê Stûna Miraze de gelek spas bo te. Spas Kekê Ekrem, spas ji te re û spas ji Stûna Mirada re. Demê we baş, ez hêvî dikim hûn hemû sax û selamet bin û zû ne dereng ev nexweşî nemîne. Gelek spas. Bele bîner hêja li hêrke şimatinê dima yevê xelekê ji bernamê stûna miraz e. Heta xeleke kedî û bernamekê dî li bin çavdêriya Xwedê.